Silav roj baş hevanno îro weşanek taybet çêdikim di derbarê axaftinê li Meclîsa Tirkiyeyê di van deqeyên dawî de hem Dewlet Bahçeli axivî hem Tuncer Bakiran her wiha ji Londonê peyamekî gelekî girîng heye di derbarê Rojavayê Kurdistanê de dikeve çarçoveya mizgîniyê jî İlham Ehmed daxuyanî daye û behsa mizgîniyê dike ka em binêrin di rojên pêşîme de mizgîniyekê çawa derdikeve ji Rojavayê Kurdistanê. Eger hevalê me amade bin em hema dest pê bikin. Hevalê me dixwazim ji min re bêjin deng baş be em hema dest pê bikin. Zêde dirêj jî nakim di vê bültenê de. Deng baş e hevando ka ez jî kontrol bikim. Deng temam e. Süper. Her tişt baş e. Hevalê me li ser X'ê ku li me temaşe dikin ji kerema xwe re werin li YouTube'ê li me temaşe bikin. Eger imkanê we hebe eger hûn bixwazin bibin abone kêfxweş dibim. Ez bi vî away temam e. Hevanno. Ez bar dikim hûn hêdî hatin herkes li vê derê niha heta ku heval werin em hema ji evê dest pê bikin ji rojhilata navîn pêşiyan behsa bendava tîşinê bikin li vê derê niha derdora wê topbaranekî mezin tê kirin hêzên Dewleta Tirkiye bi tevê çeteyên xwe herema derdora bendava tîşinê didin ber bombeyan netewên yekbûyî jî ketiye dewrê ew jî di derbarê wê de daxuyanî dide. Ez ê bu ara par vebikim ka ez binêrim. Temam e. Wekî din ka ez biçim vê nûçeya netewên yekbûyî min gava din dît. Netewên yekbûyî di derbarê bendava tîşinê de daxuyaniyekê lezgîn daye dibêje hem Kobanî hem derdora wê ji ber topbaranên Dewleta Tirkiye ji ber êrişên Dewleta Tirkiye niha bê elektrîkin bê avin. Amerîkayê çek û amûrên leşkerî şandin Rojavayê Kurdistanê ev jî tiştekî nû ye netewên yekbûyî nûçeya netewên yekbûyî ez hema ji we re bêjim berdevkê sekreterê giştî netewên yekbûyî daxife anha ji ber ku nûçe pir bi lez dikevin ajansan ez zû bi zû bu ara ji bo wetînim li vê derê komîser hev dikim. Mihîm e. Ez hema li cem we me netewên yekbûyî heta niha zû bi zû derbarê Rojavayê Kurdistanê de daxuyanî nedida. Ev îşaretê nû ne. Deqekî ez hema li cem we me hevanno ji kerema xwe re divê hûn me fehm bikin ji ber ku ez serê sibê ve di nava xebatan de me ez hema hatim temam e. Süper. Tamam. Karê min xilas ez aniha hazirim ji bo we. Hevanno. Di derheqê bendava tîşin de ez ê agahiyan bidim lê di dawiya bültenê de ji bo hinekî pêşketin çê bibe. Balafirên Dewleta Tirkiye di van saetan de bê rawestan êrişê bendava tîşinê dikirin me gotûbû kirine serê xwe ev du mehe bê rawestan êriş dikin. Li Swêdayê li başûrê Sûriyê êrişa hewayî heye balafirên şer li gundê Şeab ê Swêdayê du mal bombebaran kirin. Balafirên şer li gundê Şeab ê Swêdayê li ser sînorê Ürdünê ye du mal dan ber bombeyan sedem nayê zanîn lê belê texmîn hene di encamê de hin kes birîndar bûn. Navenda çavdêriya mafê mirovan ya Sûriye sor diyar kir ku yek ji malên ku hatine bombekirin a kesê bi navê Cihat El Saîd e. El Saîd bi bazirganî qaçaxçîtiya çek û maddeyên hişbir re eleqedar dibe. Di navbera Sûriye û Ürdünê de qaçaxçîtiyê dike wî tê sûjbar kirin. Ji ber vê yekê saziya sor dibêje balafirên şer ên Ürdünê dibe ku êriş kiribin. Ji ber ku heta niha nediha dizanîn ev jî texmîn e dibe ku balafirên İsraîlê bin jî ê dewletekî din bin jî niha ji ber ku kontrola hewayî ne di destê reveberiya Sûriyê de ye herkes li gor dilê xwe dikare bide ber bombeyan herêmên cuda ên Sûriye. Li ser sînorê Sûriye Lübnanê jî pevçûn heye li gorî medyaya Lübnanê li bajarokê Hewş Saîd Elî ê li ser sînorê Sûriye Lübnanê şer û pevçûnên dijwar di navbera şeniyên herêmê û artêşa Lübnanê de derketine tê gotin birîndar hene. Hate diyarkirin artêşa Lübnanê hêzeke mezin şand jî bû yerê di derbarê sedemên şer de tu agahî nehatin parvekirin.
ارتشا لبنانی سسیه چلجی را گهانده بو که لهرما مربون آب پارێزgeha Belebek Hermel ew jî nerê nizê sînorê Rojhilatê şer dina bera eskerên Lublanê û komekî girêdayî Heteşê de derketibû. Di encamê de 5 leşkerên artêşa Lublanî wê demê birîndar bibûn. Niha li ser sînorê Lublan û Sûriyê ji ber ku xelkê wê derê di nava hev da ye weke li Kurdistanê sînorê wê derê jî hatine perçekirin. Carna sînor di nava gundan ra derbas dibe. Niha hin gundên nêzê Lublanê hin gundên ku ketine nava Lublanê dixwazin tevlî Sûriyê bibin. Hin gundên Sûriyê dixwazin tevlî Lublanê bibin. Li gorî mezheb û ola wan diguhere. Ev rewş wisa ye. Niha me bi vîya we em cî bidin daxuyaniya İlham Ahmed mühim e ev. Şandeyekê rêveberiya Xweser niha li Londonê ye hevdîtina pêktîne. Bi gelek derdoran ve yek ji civînên ku li Meclîsa Londonê hate pêkanîn bi derdorê Kurdan re bû. Li wê derê hevseroka daîreya tekiliyên derve ya Rojavayê Kurdistanê İlham Ahmed di panêla li Meclîsa Londonê de ragihand di diyaloga Kurdî de pêşketinên gelekî girîng çêbûne. İlham Ahmed amaje bû yekê kir ku di demekê nêz de wê mizgîniyekê xêrê bidin gelê Kurd û Kurdistanê. Navenda pêşketina Kurdî li Meclîsa Londonê di derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê de panelek li darxist. İlham Ahmed di panelê de gotarek pêşkeş kir. Gelek siyasetmedarên Kurd li wê derê bûn ên li Londonê hatin tevlî panelê bûn. Osman Baydemir jî li wê derê bû. Me dîmen de dît. Rewşa aloz a li Rojavayê Kurdistanê pevçûnên di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û komên çekdar ên girêdayî dewleta Tirkiyeyê diyaloga di navbera Encumena Niştimanê ya Kurd ya Sûriye NKS û Partiya Yeketiya Niştimanê ya Kurd PYNK de mijarên panelê bûn. İlham Ahmed diyar kir ku piştî rûxandina desthilata Esed li hemû deverên dervê Rojavayê Kurdistanê şer sekin ye. Li gorî gotina İlham Ahmed rewşa ewlehiya heremê wan ji ber gavên Tirkiye mixabin xirab biye. Rêveberiya Enqerê destûr nade ku rewş li wê derê aram bibe baş bibe. Li temamê Sûriye şer sekinî ve jî dewleta Tirkiye dev ji Rojavayê Kurdistanê bernade. Niha herema bi tenê ku lê şer û pevçûn heye Rojavayê Kurdistanê ye ew jî tenê ji ber êrişên dewleta Tirkiye ye. İlham Ahmed anî ziman ku ew dixwazin bi heyeta Tehrîr el Şam re Heteşê re ku li Şamê wekî desthilateke fermî tê naskirin di nava diyalogê de bimînin. Paşa rojê di hikûmeta nû ya Sûriyê de hemû pêk hate baweke rast bêne temsîlkirin. Armanc ev e. Niha behsa sîstema federal tê kirin ew jî di axaftina İlham Ahmed de tê behs kirin. Ahmed balkişan ser wê yekê ku êrişa Hamasê ya heftê Cotmeha 2023 ya li ser İsraîlê bû sedem ku li rojata navîn li Sûriyê guhertinên bilez pêk werin. İlham Ahmed ragihand ku rewşa heyî ya li Sûriyê demkî ye yani wê derbas be di demekê nêz de ew li bendê ne ku konferanseke diyaloga niştimanî were li darxistin. Tirkiye di nava nakokiyeke mezin da ye niha di derheyê Sûriyê Ahmed bi bîranî ku li Tirkiye pêvajoyeke çareseriyê jî heye ji bo doza Kurdî bi rêbazên demokratîk were çareserkirin wekî din çi got Tirkiye hem di axaftinê de hem jî li qadê siyaseteke êrişkar a li dijî Kurdan dimeşîne. Ev di nava xwe de nakokiyeke mezin e. Ahmed diyar kir ku wan li dijî Daişê şerekî dervey asayî pêkaniye hîn jî li qadê ev tekoşîn berdewam dike bi hêzên koalîsyonê re. Hevseroka daîreya tekiliyên derve ya Rojavayê Kurdistanê da zanîn wan li Bakur Rojhilatê Sûriyê karibûne sîstemeke demokratîk ava bikin lêbelê Tirkiye nahêle ku ev bi pêş keve. Ji bo diyaloga Kurdî pêşketinên ciddî hene İlham Ahmed balkişan ser diyaloga NKS û PYNK got Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo pêşxistina yeketiya di navbera xwe de di nava diyalogeke ciddî de ne pêşketinên girîng hatine kirin. Di aynı demê de diyalog bi Kurdên beşên din ên Kurdistanê re jî heye. Em vê diyalogê gelekî girîng dibînin dibêje İlham Ahmed. Em hêvî dikin ku di demekê nêz de hûn jî mizgîniya encama diyalogê bibihîsin. Hûn zanin doh jî qasidê Mesûd Barzanî çûbû Rojavayê Kurdistanê heyetekî ji Başûrê Kurdistanê li ser navê Mesûd Barzanî çûbû Rojavayê Kurdistanê bi fermandar Mazlûm Kobanî re hevdîtinekê pêkanî bû encamên girîng derketine. Berpirsê Rojavayê Kurdistanê balkişan ser wê yekê ku ji bo avakirina bingeha demokratîk di nava hemû pêkhateyan de ne tenê ji bo Kurdan Sûriyeyeke federal pêwîst e.
İlham Ahmed bahsa başaroja Suriye jikir, axaftına xwe domand, de Suriye ki ne federal de ve aşti çenebe. Berova jî vê yekê Sûriyeyeke navendî wê bibe sedema hilkirina şarekî gur. Yani şerê navxayî çêdibe eger Sûriyeyeke navendî çêbibe weke Tirkiye, yani her tişt ji merkezê eger were birêvebirin, Sûriye bi vîya wê bimîne wê aramî aştî çênebe wê rê li ber şarekî navxayî vebike. Lê mecbûr e Sûriyeyeke federal were avakirin. Ev xuya ye di nava pêşniyazên Rêveberiya Xweser de daxwaza federasyonê cih digire. Ji ber vê yekê Sûriyeyeke federal wê ewlehî aramî aştî bixwara bîne. Şandeya Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriye û Meclîsa Sûriye Demokratîk bi armanca guftugokirina mijarên sereke yên di derbarê Siberoj û Aramê Sûriyê li paytexta Brîtanya Londonê rêzeke hevdîtinê xwe pêk tînin niha. İlham Ahmed her wiha Muhammed Hesen Muhammed Ali cih digirin. Ew jî hevserokê Ofîsa Tekîlên Giştî ya Meclîsa Sûriye Demokratîk e Hesen Muhammed Ali. Ew bi hev re tekîliyan pêk tînin. Ne tenê bi derdorê Kurdan re, bi derdorên hikûmeta Londonê re jî. Bi kî re hevdîtin pêk tînin wekî mînak Lord Maurice Glassman endamê payebilindên Meclîsa Londonê a Brîtanyayê ku bi piştevaniya diyalogê hevkariya li ser mijarên rojhilata navîn tê naskirin bi wî re hevdîtin pêkanîn. Her wiha bi Andrew Mitchell re hevdîtin pêkanî di siyaseta navnetewî de li Parlamentoya Brîtanyayê kesayetiyekî bi bandor e. Şande wê îro jî li Londonê bi amedebûna endamên hikûmet, parlamento, dîplomatên Ereb û biyanî her wiha bi beşdariya Kurdan tevlî merasima bîranîna berxwedana dîrokî ya Kobanê bibe. Çav li rê ye ku şandeya Rêveberiya Xweser wê bi qasî 4 rojan li Londonê bimîne hevdîtinê xwe bidomîne. Ev tekîlên dîplomatîk gelekî giringin. Her wiha aynî away li Başûrê Kurdistanê jî dewam dikin. Ev tekîlî yani hem bi hêzên derve re hem bi Bexdayê re çûn û hatin niha gelekî zêde bîye. Hevanno di vê çarçovê de ji ber êrişên dewleta Tirkiyeyê li ser bendava Tişrînê netewên yekbûyî jî ketiye dewrê. Ka em binêrin çi dibêje? Baş ez ê cih bidim axaftina Dewlet Bahçelî gelekî giring e. Bi vîya we em dikarin bidomînin. Berdevkê Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Stefan Duyariç balkişan ser rewşa şerê li bendeda Tişrînê û diyar kir 403,000 kes li Minbiçê li Kobaniyê bê avin niha. Stefan Duyariç yani ev berdevkê Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî ye yani insanekî payebilind e di erka xwe de bi rewşa tenduristiya Kampa Holê ya li Rojavayê Kurdistanê jî behsa wê jî kir da zanîn ku heta niha gelek herem li Sûriyê bê ewlene. Berdevek balkişan ser êrişên komên çekdariyên artêşa dewleta Tirkî û da zanîn li derdora bendava Tişrînê bendav niha kar nake xelkê heremê bê elektrîkin bê avin. Wekî din nûnerê Netewên Yekbûyî behsa xebatên li Kampa Holê jî kir got li Bakur Rojhilatê Sûriyê li ser asta mirovî rêxistina tenduristiyê ya cîhanî û hevbeşên xwe kampanyayeke serkeftî ya vaksînkirina kolerayê li Kampa Holê ji bo kesên yek salî mezintir vaksîn pêkanîne yani aşî. Hevalên me yên duwarê mirovî de kar dikin dibêjin heta niha rewşa ewlehiyê li çend heremên Sûriyê ne arame. Şer û pevçûnên li Helebê bandorê li heremê dikin, bandorê li derdorê berdava Tirşinê dikin ku ev 35 rojin kar nake. Yani bendava Tirşinê ji xizmetê derketiye dibêje nûnerê Netewên Yekbûyî. Her wiha zêdeyê 403,000 însan li bajarê Minbiçê li Kobaniyê ji ber kêmbûna avê zehmetiyan dikişînin. Li Dêrê Zorê jî paraniya gundên li Aliya Rojhilat ji ber kêmbûna santralên avê ji ber kêmbûna ava vexwarinê niha di rewşekê xirab dane. Dibêje Netewên Yekbûyî. Yani ev bangekî ye ez di wê qenaetê de me ku dewletên endamên Netewên Yekbûyî wê bikevin dewrê rê li ber êrişên dewleta Tirkiye bigirin. Niha rewş ev e. Hevanno
Ez bahsa gotina Devlet Bahçeli jî bikim. Em hema wext wan danekin. Hevalên ku di X'ê de nihal me temaşe dikin ji kerema xwe re kerem kin werin ser YouTube'ê. Em bi hev re li axaftina Devlet Bahçeli godar bikin ka çi dibêje. Ez hema lê binêrim ka di X'ê de kî bi me re ye. Ez ji wan rica dikim bila kerem kin werin vê derê. Tamam. Erê, bi qasî sed heval niha li ser X'ê li me temaşe dikin. Ji wan re rêz û hurmetê xwe dişîrim ama eger werin bibin abone di YouTube'ê de baştir e. Devlet Bahçeli divê di civîna duyem ya İmraliyê de fesihkirina PKK were ragihandin. Ev daxwaza Devlet Bahçeli'ye çima wisa dibêje navaroka axaftina Bahçeli çi îfade dike? Niha em bi hev re lê binêrin û temaşe bikin. Zanin heyeta xebatên heyeta İmraliyê bi gotinên Devlet Bahçeli dest pê kirin. Yani ew niha pêşengî dike ji vê yekê re. Tayyip Erdoğan pir xwe nade pêş. Sebep çi ye nayêzanîn. Ya devletê rolekî wisa daye Tayyip Erdoğan ji bo meselê xirab bike wekî polîsî xirab. Devlet Bahçeli jî rolekî pozîtîv dilîze. Rê li ber vê heyetê ve dike û spasiyê xwe ji heyetê re pêşkeş dike. Nizanim ber bi kudrê ve dişe. Ka em binêrin. Ême tişta ku dikeve ser me em daxuyaniya wan bixwînin îdî çawa dibe her du alî çawa li hev dikin Partiya Karkerên Kurdistanê bi dewleta Tirkiye re çawa li hev dike heqeten jî merû merex dike. Ama xuya ye li hevatinekî heye li ser hin xalan lê bi temamî çê nebiye pirsgirêka baweriyê heye her du alî bawerî bi hev û du nayînin. Devlet Bahçeli dibêje pêşî bila PKK gav bavêje û Partiya Karkerên Kurdistanê jî dibêje pêşî bila dewleta Tirkiye gavan bavêje. Qe nebe ew însanên li zindanan ê dîl hatine girtin pêşî serbest werin berdan bila hin guherîn çê bibin di axaftinê wan de di gotinê wan de êrişên xwe bidin sekinandin li ser Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê em bizanibin ku wey niyetekî qe nebe niyetekî baş heye hani ji bo destpêkirinê pêşî ev tabii ne armancên nihayî ne ama qe nebe ji bo ku merû bikaribe baweriye hevû du qezenç bike girtiyên li zindanan berdan êrişê xwe bidin sekinandin devê xwe rast bikin gotinê rast bibêjin heqaret û êrişa nekin tiştê wisa yani nezaketen ya nezaketen çapemeniya xwe sere rast bikin ne tiştê mezin tiştê însanî ne merû muhetabê xwe ji muhetabê xwe re rêz bigire tiştekî baş e ama di zimanê çapemeniya me zimanê çapemeniya Kurdî ne xirab e yani em normal zmanek hurmetkar bikar tînin yani dijmin bijî êrişkar bijî qatilê Kurdan bijî wisa ye yani ev usluba me ye mezinahiya me nîşan dide esaleta me nîşan dide em çi bikin hevanna Devlet Bahçeli hûn amade ne ji were bixwînim Serokê Partiya Hereketa Netewperest MHP Hereketa Netewperest Devlet Bahçeli diyar kir ku çarenûsa Kurd û Tirkan yeke tu kes nikare nakokiyê bixe navbera wan. Devlet Bahçeli got di civîna duyem ya heyeta Dem Partî û Abdullah Öcalan de divê fesehkirina PKK bê ragihandin. Devlet Bahçeli di civîna Koma Partiya xwe ya parlamentoyê de axivî got di hevdîtina duyem ya di navbera şandeya Dem Partiyê û İmraliyê de divê êdî were ragihandin ku hebûna PKK ya rêxistinî bi temamî bi dawî biye. Bi terorê tu encam nehatiye wergirtin, ev rûpela bixwîn hatiye girtin, daxwaza me ya qet'î û bêtawîz ev e. Yani xuya ye dewleta Tirkiye hin tiştên formalîte dixwaze. Yani ji aliyê Kurda dixwaze ku bibêjin temam bi terorê tiştekî safî nebiye. Ama aynı tiş bu dewleta Tirkiye jî derbasdar e. Dewleta Tirkiye dibe îtiraf bike. Li xwe mikur were ku bi êrişan nikare milletê Kurd tek bibe, nikare pêşî li daxwazên milletê Kurd bigire. Dewleta Tirkiye divê qebûl bike ku bi terorê heqeten nabe. Rast e, bi êriş û terorê nabe. Kurdan tu car serî li terorê nexistiye, çalakiyên terorîstî pêk neanîne. Tenê xwe parastine, Kurdan xwe parastiye. Ama dewleta Tirkiye bi rêbazên şiddetê, bi şewtandina gundan, bi faîlî meçûl, bi şewtandina minîbûsan
bi şewtandina insanên saxî di jêrzemînan de terör pêkaniye. Rast e Dewlet Bahçeli dibêje çareseriya doza Kurdî bi terörê nabe. Tamam. Em viya nagirin ser xwe. Bila dewleta Tirkiye bigire ser xwe rast e. Ji ber ku Kurdan terör pêk neaniye em vê gotina terörê em li xwe nagirin. Yani bi terörê tu encam nayê girtin, nehatiye wergirtin. Ev gotinekî rast e. û ja terör kî pêkaniye bile ew van gotinan bigire ser xwe. Yani rast e ne rast e? Hûn jî bêjin rast e canan. Serokê MHP li ser serdana dem Dewlet Bahçeli derheqê serdana şandeya Dem Partiya hefteya borî de jî çi got? Serdanên Dem Partiyê dilxweşkerin. Dilê mirovan xweş dike. Li cem me jî erênî pêk hatin. Bahçeli li ser Rojavayê Kurdistanê çi got? Li ku derê çavkaniya terorê hebe bi taybetî jî li Rojhilatê Firatê divê komara Tirkiye li gorî prensîbên parastina rewa wan deran têk bibe. PKK, YPG divê ji Sûriye derkeve, divê her du aliyên Firatê jî ji terorê were paqijkirin. Yani dîsa zimanekî wisa bikartînin. Tabii ev dî gotinê standardin çîne nizanim ama tiştekî wisa Türkiye eleqedar nake ew ne derdê wan e. Divê qarşî daxilê nava meselê navxeyê Sûriye nebe. Türkiye'de dî fehm bike. Türkiye'de bir baqil be ku daxilê meselê navxeyê Sûriye nebe baş dibe. Ki teröre, ki teröriste, ki parazvanê mafê mirovê ew ne karê dewleta Tirkiye. Herkes bila hedê xwe bizanibe. Tirkiye madem ki sînor daniye bila nava axa Tirkiye'de bi Kurdê xwe re li hev bike. Kurdên Iraqê, Kurdên Sûriyê, Kurdên deverên din Tirkiye eleqedar nake. Dewlet Bahçeli vana bîne bîra xwe baş dibe. Îdî Kurdên Bakurê Kurdistanê Rojava û Başûr di nava xwe de dikevin nava diyalogê di derheqê ziman de, tekiliyên ticarî de, tekiliyên ruhî de ew dî problemên navxeyê Kurdan e. Anha civîn li ser civînan pêk tê. Mesela Mesûd Barzanî nûnerê xwe taybet şandiya Rojavayê Kurdistanê Mazlûm Abdî re hevdîtin pêkaniye. Ez dixwazim hevalê me zanibin giringiya vê yekê. Ev 5 salin dewleta Tirkiye zorê li PDK dike ji bo bi awayekî germ li ser erdê li hember gerîla şer bike. Ama tu car bi ser neke dewleta Tirkiye. Di navbera Peşmerge û gerîla de tu car şer derneket. Peşmerge weke zemanê berê nexapiya û daxilê şer nebû. Meselên istihbaratî de agahî dan dewleta Tirkiye û hin ket nava suçan ew meseleyekî dine. Ama zextekî mezin a dewleta Tirkiye hebû li ser PDK. Tabii em vana zanibin. Ama digel wî zexta mezin jî dewleta Tirkiye bi ser neket. Nekarî Peşmerge bide şerkirin li hember gerîla. Ev serkeftinekî û di dawiye de jî eger PDK meyla xwe guheran dibe, eger nûnerê xwe taybet şandibe cem Mazlûm Kobanî ev pêşketinekî pir mühîm e. Dibêjim di meseleya diyaloga Kurd-Kurd de. Ez vêya wisa dibînim, ez dibêjim mirov qîmetê bide baş dibe. û heta mirov teşvîq bike, mirov zimanekî xweş bikarbîne. û hevû du sûcdar neke ji ber meseleyên berê. Di siyasetê de meseleyên derbas bûne derbas dibin, divê mirov neyne ser masê ji nû ve germ neke daneyne pêşiya însana meselê xira neke. Axaftina Dewlet Bahçeli wiha ye li meclisê, yani dibêje her du aliyên Firatê dibêj PKK were xalî kirin. Ji bo ku nabera me xira bikin, tekiliyên me yê mirovî, îslamî û neteweyî têk bibin, hemû derew û buxtan derxistin holê. Goh bidin vê daxuyaniya Dewlet Bahçelî ji vir û pêve pir mühîm e. Binêrin çi dibêje. Di demekî de eşkereya fitneyî ji kufrê xirabtir e, bê ku goh bidin vê yekê wan gotegotên herî xirab, herî hovane, herî tund li ser laşê neteweyî belav kirin. Wan xwast jehrê weke ava zemzemê bidin vexwarin. Ji bo ku Partiya Tevgera Neteweperest yani MHP û Kurdan wekî dijminê hevû du nîşan bidin, propagandayeke xiyanetkar ya navxweyî û derveyî berdewam kirin û geş kirin.
Basa Donald Trump jî dike ez bawer dikim. Çünkü Trump gotibû ev 7 salin 200 salin Tirk û Kurd dijminê hevê sondxwarî ne li dijî hev şer dikin problemê wan ê navxwayî ye. Ha rast gotiye ama Devlet Bahçeli vê rastî qebûl nake. Yani dibêje em ne dijminê hevin. Pir derdoran xwest Partiya MHP û Kurdan wekî dijminê hevû du nîşan bidin. Propagandayekî xiyanetkar ya navxwayî û derveyî kirin û geş kirin. Dibêje ez ana îtiraf dikim. Ana got bide îtirafên Devlet Bahçeli. Dibe ez li xwe min Kurd têm. Tamam me çi kir. Ez li xwe min Kurd têm. Me çi kir? Me çi got? Me nekarî xwe bi temamî baweyekî maqûl em xwe bidin naskirin, xwe bidin femkirin. Diyar e ku me nekarî dostanî rêzgirtina xwe bi awayê pêwîst nîşan bidin, nîşanê Kurdan bidin yani. Tevî ku me tu carî li birayê xwe ê Kurd bi çavekî çewt nenêriye. Me tu carî ew wekî ê din ötekîler yani. Nedîtiye. Me ew weke pirskirêk nedîtine. Lê dîsa jî me nekarî em xwe bi wan bidin qebûlkirin, ev divê kêmasiyê me. Me her tim bi mêrxasî parastiyê ku bi em hevra netewa Tirkin. Devlet Bahçeli. Em her du ne netewa Tirkin. Tirk netewekî, Kurd netewekî ye. Em her du dikarin bibin hemolatiyên Tirkiye lê belê em netewên cuda ne. Devlet Bahçeli dibêje em her du netewa Tirkin. Hûn ev netewa Tirk xalekî mühîm a ji her sî xalên destpêkê ê destûra bingehîna Tirkiye ye. Her kesê ku ji aliyê hemwalatîbûnê ve girêdayî dewleta Tirkiye otomatiquement navê wan Tirk e. Yani ji netewa Tirkin. Ev destûra bingehîn de wisa ye. Ji ber vê yekî Kurd dixwazin vê xalê biguherînin. Yani Türkiye bibe pir netew. Anha tek netew e. Pêşmergeyên li Hewlêrê nikare ji min zêdetir li we xwedî derkeve dibêje Devlet Bahçeli. Ha binêrin min di civîna li qada vekirî ya Amedê ya 6 Hezîrana 2011 de çi gotibû? Hûn endamên wekhev bi rûmet û bê hempa yê netewa Tirkin. Mesela bêje Dewleta Tirkiye problem namîne ha. Mesela bêje hûn endam û hemwalatiyên bi rûmet bê hempa ê Dewleta Tirkiye ne meriv dikare bibe hemwalatiyê Dewleta Tirkiye vira ne probleme. Ama merîk wisa nabêje. Merîk dibêje hûn endamên netewa Tirkin. Hûn perçeyekî netewa Tirkin. Problem di vê derê de ye ez bawer dikim. Kurd û Tirk li ser vê li hev nakin. Hûn her tiştê me ne. Ya çima em êwe ne? Belkî hûn ê me ne? Çima em dibin êwe? Mesela Kurd viya jî qebûl nakin. Hûn her tiştê me ne. Hûn di duayê me de ne, di dilê me de ne, di zimanê me de ne. Bi vê jî baş bizanin yên li Washingtonê nikarin ji min zêdetir ji we hez bikin. Yên li Brükselê nikarin ji min zêdetir we fehm bikin. Pêşmergeyên li Hewlêrê nikare ji min zêdetir li we xwedî derkeve. Qedera Tirk û Kurdan bi hev re hatiye nivîsandin. Ha. Qedera Kurd û Tirkan dibe ku bi hev re hatibe nivîsandin rast e. Dibe ku eger em li hev bikin, dibe ku hezkirina me ji ên derva zêdetir be ji bo hevûdû. Ama Kurd her tiştê Tirkan e nine. Tirk her tiştê Kurdan e jin ne. Na, mafên wekhev, xilas. Axaftina Devlet Bahçeli devam dike. Ez bê şîrove bixwînim paşê mirov dikare şîrove bike. Dibêje hûn endamên wekhev bi rûmet û bê hempa yên dewleta pardon. Hûn endamên wekhev bi rûmet bê hempa ên netewa Tirkin. Hûn her tiştê me ne. Hûn di duayê me de ne, di dilê me de ne, di zimanê me de ne. Bi vê jî baş bizanin min yên li Washingtonê nikarin ji min zêdetir ji we hez bikin. Yên li Brükselê nikarin ji min zêdetir we fehm bikin. Pêşmergeyê li Hewlêrê nikare ji min zêdetir li we xwedî derkeve. Qedera Tirk û Kurdan bi hev re hatiye nivîsandin. Serokê MHP di derheqê hevdîtina heyeta Dem Partiyê de jî got, hevdîtin serdanên Dem Partiyê li cem bi rengekî êrênî pêkhatin, em kêfxweşin, em mînakên şarezayî û rêbaza baş dibînin. Di vê çarçovê de her kesê ku piştgiriyê dide Tirkiyeya bê teror û bi dilsozî
bê pêşdarzandin eger tev bigere hereket bike beşek ji hewldaneke hêja ye. Yani ev jî gotinekî rast e. Yani herkes eger piştgiriyê bide Tirkiyeyekê ku nekeve nava şer û pevçûnan ku tê de terör pêk naye. Qesda min terora dewleta Tirkiyeyê. Yani Kurd terörê pêk nayînana. Wextê ku em dibêjin Tirkiyeyekê bê terör em taraftarin. Em razî ne. Çünkü terör ji aliyê dewleta Tirkiye ve tê pêkanîn. Li xwe negirin ji kerema xwe re. Tu Kurdekî bila li hember gotina terörê dernekeve. Em heremekê bê terör dixwazin, Tirkiyeyekê bê terör, Kurdistanekê bê terör dixwazin. Rast e. Rast e. Dibêje kî bi dilsozî bê pêşdarzanî yani ön yargısız eger tev bigere bê pêşhukûmî yani tev bigere beşek ji hewldaneke hêja ye. Wextê wê hatiye em bi hev re mafê nan û ava ku em dixwin, aha ku em li ser digerin, netewa ku em pê serbilindin biparêzin. Tu rê nemaye ji bilî ku em terorê têk bibin. Erê tu rê nemaye ji bilî em terorê têk bibin. Rên cudaxwaziyê bibirin. Bi hev re di dîrok û çanda hevpar de bibin yek. Ji bo rêxistina terorê êdî dawî lê hatiye. Derya qediya ye. Tu şax nemane ku xwe bigirin. Devlet Bahçeli yani ez bawer dikim bidî tu rê nemane pêşiya dewleta Tirkiyeyê dî divê mecbûrê dev ji terorê berde. Erê wallah billah. Yani ez dibêjim qey pêşî li dewleta Tirkiye hatiye girtin. Dor lê teng bûye. Di civînê navnetî de êdî cih nagire. Li rojata navîn bandora wê nemaye. Êdî bi şer, bi şiddet, bi terorê nikare bigêje derekî. Êdî derya qediya ye. Tu şax nemane ku xwe bigînî. Yani tiştek ku tu di derbarê Kurdan de dibêjî eyn tişt ji bo Tirkiye derbas dibe. Piştî hevdîtina duyem ya di navbera heyeta Dem Partiye û İmraliyê de divê were ragihandin ku hebûna rêxistinî ya PKK bi dawî biye, encam bi terorê nayîstendin, ev rûpela xwînî piştî dayîna gelek berdêlan êdî hatiye girtin. Hêviya me ya bê şert û bê merc ev e. Yani divê bila derkeve, divê Abdullah Öcalan bila derkeve bibêje, tamam, êdî hebûna rêxistinî ya PKK bi dawî biye. Yani ev jî bi dawî biye, encam bi terorê nayîstendin, rûpela xwînî piştî dayîna gelek berdelan hatiye girtin. Bila bibêje êdî ev rûpel qapat biye. Yani divê em van şertan dixwazin. Mesela sê şertên Devlet Bahçeli hene. Yek bila bibêje hebûna rêxistinî ya PKK bi dawî biye. Ev hûn çawa dibînin? A duyem encam bi terorê nayîstendin. Sêyem ev rûpela bixwîn piştî dayîna berdêlên gelekî giran bi dawî biye. Mesela ev her sî xal jî PKK dikare pêk bîne. Ne problem e. Çünkü tekoşîna Kurdan, mücadeleye Kurdan êdî şekil guheran diye. Êdî Kurd ne li pê sembolan e. Navê partiyan çawa be, çi be? Yani tekoşîna Kurd, tevgera Kurd, tevgera azadiya Kurd êdî tenê ji PKK pêk naye hevalno. Pir berfireh biye. Li Rojavayê Kurdistanê berfireh biye. Bi qasî 150,000 însan çekdarin. Êdî we bi qasî artêşa dewletekî hêzawan heye. Sibê heta êvarê ji êdî ji çekên piçûk bigire heta ên giran dikarin bikarbînin. Hêzên hewayî êdî hene ê tevgera azadiya Kurd. Pir navên cuda hene. Êdî PKK pir piçûk maye. Di nava axwasa hêzên mezin ê tevgera azadiya Kurd de. Li Bakurê Kurdistanê bi milyonan însan dilxwazin, destek didin, piştgirî didin, raya xwe didin, partiyên siyasî çêbûne. Yani êdî merov li pey tiştê sembolîk nekeve. Eger em bikaribin bi dewleta Tirkiye re li hev bikin, mafê xwe netewî bi dest bixin, yani ev tiştên ku dibêje, yani hebûna rêxistinî ya PKK bi dawî biye ji xwe beriya salan PKK xwe fesih kiribû ji xwe. Navê PKK guherî bû. Ala PKK guherî bû. Pir tiştên sembolîk guherî bûn. Ji ber vê yekê ez bawer nakim yani tevgera azadiya Kurd van tiştan bike problem.
û encam bi terorê naistendin. Êşxwe rast e, ev jî tevgera Kurd qebûl dike vê yekê û rûpela bixwîn û bi dawî biye ji xwe dixwazin. Yani ev her sî xalên ku Dewlet Bahçeli dibêje ji bo Kurdan ez bawer nakim bibe problem. Ama dibe berê xwe nedin Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê mühim e. Ya tiştê ku Dewlet Bahçeli derbarê Rojava da dibêje veya mirov nikare qebûl bike. Divê PKK'yê yan çekên xwe veşêrin yan jî bi çekên xwe werin teslîm bibin. Yan jî rûbirûyê encamê xwe yên neçar bimînin. Ev jî gef e li Kurdan dixwe. Allah Allah. Divê çekê xwe veşêrin. Ya arkadaş çekê xwe veşêrim sibê car dibkartînim. Divê ya çekê xwe veşêrin ya bi çekê xwe teslîm bin yan jî bi rûbirûyê encamên xirab werin. Encamê xirab re rûbirû bimînin. Dibêje ez bi xetekê stûr dibêjim. Bi terorê tu danûstandin gotûbêj nabe. Tenê şertê kirin. Divê li Sûriyê çek bine berdan. Dewlet Bahçeli di beşekî axaftana xwe de behsa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê kir. Çi got? Li başûr Rojhilatê Sûriyê divê endamên YPG, PKK goh bidin bangên hikûmeta Sûriyê divê çek bêne danîn were dîtin ku bi rêvaza terorê tu encam nayistendin. Erkê Komara Tirkiyeyê ku li her derê a xameya cînar li Rojhilatê Firatê li gorî prensîpên parastina rewa terorê têk bibe. Ew welatên ku bi rûyê dostanî hevalbendiyê piştgirî didin rêxistinên terorê ev yek li tu pirtûkan rêbazan nakeve û bê prensîbî ye. Basa Amerîka û hêzên dewletên Ewropî dike yani piştgirî didin Rojavayê Kurdistanê. Ez dibêjim divê Rojhilatê Firatê ya ji terorê bê rizgarkirin ya jî were rizgarkirin. Divê PKK, YPG ji Sûriyê derkeve nasnameya wê ya rêxistinî bi dawî bibe. Ya çî şiwe bi YPG heye? YPG yek guleyek jî neteqandiye li hember dewleta Tirkiyeyê. Hevanna. Niha ev yek Dewlet Bahçeli gotinî bi vî şiklî ne. Hevalên ku Tirkî zanin gotinî wî muheqeq kodarî kirine li Tirkiye ama ev mühim e ji bo hevalê me ku Tirkî nizanin. Wekî din hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan jî divê çarçovê de axivî wî jî got bahsa bêprensîbiya dewleta Tirkiyeyê kir. Yani tiştê ku Dewlet Bahçeli derbarê Kurdan de got wî jî hema aynı tiştî derbarê Tirkiye de got. Yani mesela destûr nedan cenazeyên Cîhan Bilgîn û Nazım Daştan li Bakurê Kurdistanê werin defikirin, teslîmê malbatê wan werin kirin. Yani eyb e, şerm e got mirov hene heya dike. Dewleta ku Kurdan bikuje û ser da tehemûlê cenazeyê wan neke çawa dikare sibê dest bi aştiyê bîne bi vî milletê re? Tiştê wisa bas kir. Basa Rojavayê Kurdistanê kir. Parastina wî mühim e. Dev ji şer berdin. û ev pêvajûyekî mühim e. Şansekî dawî hatiye pêşiya dewleta Tirkiye. û eger dewleta Tirkiye vê birnirxîne baş dibe. Nenirxîne ew ê encamê xirab derkevin. Yani aynı tiştî divê çarçovê de bas kir. Hevan do ez anha li nûçeyên deqeyên dawî dinêrim. Berxwedana li gundewarê min bi çê dibêje li wê derê 28 çete hatin kuştin, 7 erebe hatin îmha kirin. Li Rojavayê Tişinê erebeyekê çeteyan hat îmha kirin. Hêzên gerîla ji hewa ve li dagirkeran xistin. Ew jî li Başûrê Kurdistanê şer û pevçûn dewam dike. Wekî din bendava Tişinê derdora wê divan deqeyan de tê topbaran kirin. Ev nûçeyên deqeya dawî ne. Aha tiştekî dijî hew xwest ji we re pêşkêş bikim. Amerika çek û amûrên leşkerî şandin Rojavayê Kurdistanê. Ev nûçeyekê mühim e hevanno. Bila wisa dewam bike. Ez bawer dikim di demên pêş me de hûn ê bibînin. Ka ez vîya binivîsînim. Di demên pêş me de ez vê nûçeyê ji we re pêşkêş bikim. Hûn ê bibînin ku Rojavayê Kurdistanê êdî tê qebûlkirin. Statûya Rojavayê Kurdistanê wê bawekê fermî ji alî Ewropayê ve jî Amerîkayê ve jî were qebûlkirin. Hetêşe jî mecbûr e li gorî sîstema federal tev bigere û rêveberiya xwesera Rojavayê Kurdistanê jî were naskirin. Vaya binivîsîn li derekî. Tabii me berê du sê meh berê me gotibû. Mîvanê min Remezan Kerîm jî çend cara bas kir. Me got hatiye qebûlkirin lêbelê nehatiye îlankirin. Ji ez dibêjim qey di demên pêş me de girêdayî pêvajoya li Tirkiye jî wê dewleta Tirkiye jî mecbûr be qebûl bike. Çare tune. Yani Kurdî dî bûne
hez bune kuvvet wisa ye merû dibe qebûl bike ka min çi pêşkêş dikir ji we re van rojan ez xwe ji bîr im belkî hûn jî wisa ne cana ê min nav nayîne bîra min ez gotinê xwe ji bîr dikim êdî emir çi ye çi bûye nizanim ama hefiza me de gelek valahî çêbûne Amerîkayê bi balafirekî kargoyê amûrên leşkerî û çek şanda Rojavayê Kurdistanê balafirekê kargoyê ya Amerîkayê li beregeha xirab El Cirrê ya li devera Rimelanê a Rojavayê Kurdistanê daket balafir ji bilî hinek leşkerên Amerîkayê tije çek amûrên leşkerî lojîstîk pir tiştanê Rojavayê Kurdistanê ev haziriye ji bo demên pêş ne tenê di êrişên dewleta Tirkiye li hember êrişên dewleta Tirkiye di demên pêş de jî dibe ku şerekî navxwayî çêbibe li Sûriyê ev hemî amadekarînê ji bo wê wekî din heştê kanûna paşîn jî balafirekê kargoyê ya Amerîkayê tije çek û amûrên leşkerî çek cebilxane û li baregeha xirab Cirrê daketibû li Rimelanê ew jî dikeve nava sînorên Başûrê Kurdistanê û evê de Rimelan hûn zanin ku dirê ye ka hevalên ku ne ji Rojavayê Kurdistanê de ne nîşanê wê bide min ka deqekî deqekî hevandû Aha xerîte vaye tamam xerîte dît ez li ser xerîtê nîşanê we bidim em hinek Rojavayê Kurdistanê nas bikin tabii êdî hûn vê derê nas dikin ev der ev cî hûn dibînin hemî bombebaranên dewleta Tirkiye ne ev pira qereq û zaxê binêrin çiqas êrişe ne aniha li wê derê ev jî bendava Tişrînê ye millet ev 6 rojin li wê derê nobetê digirin ji her derê hatine di nobetê de ne hûn zanin doh ev der ne zer bû îro dîsa zer bîye ew wisa gelê sivîl çûye wê derê di nobetê de ye êrişên dewleta Tirkiye dewam dikin Rimelan li ku dirê ye ji we re bêjim ta epê dûr e Rimelan li vê derê ye ta li Dêrikê ye Alvanderan e ev heremên tije petrolin ev jî pireyekê di navbera Başûrê Kurdistanê ew pireya Sêmalka hûn dibêjin ev e li ser çem e ser çem re derbas dibe ev di navbera sînorê Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê çemekê heye di herike li ser wî çemî sînor çêkirine û ser vî sînorê mirov diçe tê Sêmalka îja Rimelan jî li van dira ye ka heremên petrolê hebûn min dixwest nîşanê we bidim ama bira xuya nake na xuya nake vê derê baş e yani ez dibêjim Rojavayê Kurdistanê hûn nas bikin baş dibe her derê nas bikin lizûm dike pêşa rojê de erê wellah yani bala xwe bidinê Cîzre li ku dirê ye Rojavayê Kurdistanê bi hevan e yani û hemî wisa ne hemî wisa ne yani Nusaybîn di nava Qamişloyê de ye yani Niseybîn binêrin ev Niseybîn e Bakurê Kurdistanê ev Qamişlo ye di nava hev de ne yani Niseybîn taxekî Qamişloyê ye taxekî Qamişloyê yani çawa sînor xistine navbera eynî bajarî peremper çêkirine yani tiştê vana fehm nakin yani malbat kirine du perçe
ev rewş bi vî şeklî ka nûçeyekî din hebû min dixwase ji we re pêşkêş bikim hevanno. Xweş in nûçeya xweş tên van rojan. Êvarê jî ez ê amedekariyan bikim. Wekî din İsraîlê Hemasê zê tamam. Ez xatir ji we dixwazim di êvarê ez ê ji we re bültenekî berfiretir çê bikim. Ez wisa ketim heyecanê ji bo van axaftinên Dewlet Bahçelî û mizgîniya derbarê Rojavayê Kurdistanê de hevalên ku li me godarî nekirin destpêkê de dikarin biçin pêşî li me temaşe bikin ka İlham Ehmed behsa kîja mizgîniyê dike di derbarê Rojavayê Kurdistanê de. Ez ji we re bêjim hem tekîliyên Kurd û Kurd niha gelekî pêşketine encam wê derkeve, encamên gelekî baş, em jî hin tiştan dibihîzin lêbelê bawekê fermî nehatiye eşkrekirin. Ya din jî pergala siyasî ya temamê Sûriyê wê biguhere ya dibe federasyon yan jî şerekî navxwayî derdikeve. Şerê navxwayî derkeve heteşe têk diçe. Êdî hêz û quwetên nû tên Sûriyê kontrol dikin. We goterê hêviya xwe biparêzin rojên xweş li benda Netewa Kurd û Kurdistanê ye. Dem baş, silav.